Baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernameyê Jivanê Kewê em ê nûke beşê duê ji dîdara me digel gerokvanê Kurd Bedel Refo dest pê bikin. Mamosta careka dî tu bi xêr hatî. Spas. Ez hez dikim tu bo me û bînera behsê vê muzexanê biket. Yanî ev muzexana te li şoqa xwe çêkirî li Duhokê. Belê. Kengê te dest pê kiriye û çawa û te çawa fikira wê hatiye te? Çawa min dest pê kiriye, çimkî em çên bêjîn kevna kevnetirîn tişt tê de bo sala çendê dizivirît. Kevintirîn tişt bo sala 74ê dizivirît, sala 74ê êkemîn kamêra di jiyana xwe de min kirî ya tu wê muzexanê de heyt. Muzexana min belê di jûra dî de li wêrê harmonîka ewa devî ew sala 75ê min kirî bû ew tiştê dikevin hêşta nik yên nik min mayî ez tiştê dixwe diparêzim. Vêca il. Yekemîn kamîra te kirî bû sala 74ê. 74ê min kirî bû, 14 salî bûm. Belê. Û heta nûke jî ez heş wêna bi rengekê gelek nayê. Çawa heko mirov kamîrê radiket, heçe ku mirovê di destê xwe dikete xanimekê an hevjîna xwe an hevala xwe wisa ez bi xweşî ez kamîrê dibînim. Muzexana min. Çî welatê ez çûymê, welatê ez çûymê, ev mehfîrkêt em ser rêniştîna xarê min ê ji ber bera kirîn, ji Emazîxa, ji Mexrib ewa bi dest bo min ê çêkirîn. Ev te ji Mexrib înayn. Ji belê, ji Xumêsat min ê diînayn, ji Ezro min ê diînayn, bajêrê Berbera ye. Yan ev mêza tu li pişt ewî dî dolaba li pişt min dibînî ew ji Meksîkê hatî, postê min a hinartiye Elmanya û ji Elmanya min a înaye Kurdistanê. Yan Gelek tiştê dî ji Hindistanê min tiştê dikirîn min ê dihinartîn. Her erdê ez biçimê vêca çi gund bî, çi welat bî, çi bajêr bît ji bilî nivîsînê şe'r lê tête nivîsîn. Nivîsîna dîtinêt min bo wêrê şe'r lê têne nivîsîn, semînar lê têne kirin û her wisa parçeka tiştekî qit'ekî ez digel xwe tînim da min bi girê det Li wêrê vica ev muzexane geriyaneke li cîhanê de divê muzexana min a biçîk de. Vica ça paşeroja vê muzexanê ez nizanim neya diyar. Wênane bo te wekî albûma wênane. Helbet, helbet, helbet. Seyda her her parçekî yanî çîrokeka wê heye. Çîrokeka hey. Çîrokeka hey. Vê gavê gelek tişt min ê înan îştî ez ê derketîm ji Tac Mehel Hinde tişt min ê şwêrê înan çimeştî li gundekî li gundekî em çûne mala Mihraca Mihraca wekî maqîlê twaye wekî axayê twayê dikevin. Piştî li wêrê çûme gundekî bi kevalek min dît bi dikanekê ve li wêrê ez çûme nik xudanê dikanê min gotî dê vê kevalê dê firoşiye min gotî bes eve ya min e ez hejê dikem. Min gotî mixabin gelek dilê min ketê gotem tu ji kî rê hatî? Min gotî ez ê ji Kurdistanê hatîm. Min negotî ez ê ji Nemsa hatîm. Gotî padê şî bo min 10 deqa 15 deqa behsî Kurda bikey ez ê deme te. Ez rîştma xarê 15 deqa min kirine 20 deqa 25 deqiqe ew keval da min û ser hindî re me pêk venanek jî xar. Vêca her tiştekî bîr hatineka heyî digel min di vê muzexanê de. Seyda muzexana te Yanî parçeyê tiştê dikevnin û diyarî ne û çi tişt in Seyda Emîn? Tiştê dikevnin û diyarî jî yê diheyên wekî eger wextê tu têye dijor ve tu dê alayekê bînî ala Meksîkê. Ew ala Meksîkî cotyarekê Meksîkî gel me hat bo em çûyne serê çiyayekî li wêrê perestgeheka, mebedeka şaristaniya Elmaya li wêrê hebû. Vêca Min gel xwe gêran dîmahîkê û min gelek çavê xwe da wî cotyarî. Gote min bedel min çinîne ez dideme te ji bilî vê alayê min gote ma çiş hindê bihatir û xweştir tu ala welatê xwe bo min li ser binivîsî û bêjî eve diyariye bo hevalê min yan ew ala heko tu têy bo destê te yê çepê ala cîvara ew kurê cîvarayî dabo min gote min eve Xelata şinik min bo te. Te kurê cîvara li kîrê dît Seyda? Li Nemsa min dît û heta nûke jî em hevalê diêkîn û par bû me biryar bû em çîne Kuba bes derfet neçêbû ber koronayê û gelek min li ser nivîsiye bû kovara Sewt El Axer û rojname rojnamevaniyê û min ê ser nivîsî. Wextê tê hêşta ku tê cor ve tu dibînî ew telefoneka sîramîk Eve nivîsereka Nemsawî got em bedel min zanî tu tişta xir dikey ez hez dikem tu evê gel xwe beya Kurdistanê de me bîr hatinek hebît yan ew kevalê Şêfşawin bi dîwarî ve Ebdulmecîd Ziraf hunermendekê navdar e li Mexrib. Kevalê daye min û bo min ev pirwaz jî çêkir û min şefşawan min ê kiriye xwe heta pasê da û teyarê da û îna bi dest min îna verê bê poz çimkî ez hinde tişt gelek gelek nêzîk in bo dilê min. Vêca eger ez bi we şerh kim ser wê wê muzexanê û her parçeyek parçek min şikîve îna şikîve îna ez bêjim heftiyek me divêt bê. Belê. Seyda bo me behsê pertoka bike. Maşallah te gelekî pertokê Kevin hene yanî hindek ji wa Ne ne gelek hebe hemî dikevin in bara pitir êkemîn pertok ku di jiyana xwe de min kirê ez dibêjim sala 76 ê bo 75 ê bo aha ev pertok e eva tu dibînî eva şîn evê rengê şîn eve tecaribî serboriyet min digel jiyanê ya Gandî bû çunkî Ya Mahatma Gandî. Mahatma Gandî. Bêjem bo çî Mahatma Gandî çunkî bi xwedê min gelek heş filmê hindî kir Û ev pirçe jî xir min spî kir bi filmê Hindî. Bîra min tê tişta ez ê biçîk 12 salî 13 salî da çime filmê Hindî li bajêrê Mîsil û çendî ez çûm jî. Tu çûye sînemayê yanî? Sînemayê belê. Ez heta nûke jî ez hind heş sînemayê dikem. Nayî bê bê sinor hind heş sînemayê dikem û ji bilî hindê min filmekê sînemaî jî yê temsîl kirî û Ew çi ye ka bo me behsa wê biçekî? Ew filmê sînemaî 2011 bû. Viyan Mayî û Welîd Mihemed Tahirê derhêner telefona min kirin gotin bedel heke me filmekî sînemeyê hey li bo Wezareta Rewşenbîriyê ya Kurdistanê eger tu dê pê rabî û bara pitir têt film li ser teemulata û hizra û serûçavê te film nayê tu dê bi qehremaniya filmî rabî. Ez jî hatim ji Nemsa ez hatim me ew film me Dîmahîkî nav piştîngî me îtîzal kir ji sînemê. Hema bo ew. Hema bo ew film. Ne li vê rê jî tu dizanî xwe heta di hunerî de wextê derhêner, wextê sînarêst an wextê dezgehek ege hevalê te nebin xir hevalê niye. Tiştekê gelekî karesat e ev e li ser hesaba welatî, li ser hesaba miletî, li ser hesaba dahêneriyê em pê diviye pitir Li dahênerê xwe bigeriyên, li xelkê xwe bigeriyên, ew mesalên bercewendiyên taybetî mirov bidan terexekî û hevalêniyê bidan terexekî. Seyda muzexana te gelek serenca min kêşa. Min hindek kival, gelek kival va dîwara va hene. Yanî elaqeta te, girêdana te çawa ye bi rewşenbîra û şêwekara û şaira û. Li kîrê li Duhokê an ji derveyî welatê? Duhokê û ji derveyî jî. Li Duhokê min çi nemaye, min çi nîne, çi pêwendî min nînin bi ne hunermenda. Çimkî min ez endamê Yeketiya Nivîsera bûm û Sendîka Rojnamenivîsa bûm yê di Kurda û yê di Iraqê min destê xwe şemiya kêşa. Bes no kes endamê Yeketiya Nivîserê Dewleta Nemsa me û Sendîka Rojnamenivîsê di Nemsa be ji derveyî welatê, li welatê Nemsa. Bara pitir ji nivîserê Nemsa hevalêt min in, ew ê li wî bajarî ez lê dijîm û ez çime sîmînarê twa û min gelek sîmînar jî bi zimanê elmanî kirîne û hunermendê twa jî her wesa min têkeliya li gel we hey bes li vêrê min nîne bi rastî. Te li vê dê bo çî nîne Seyda? Êk min hind ew derfet jî nîne û du li vêrê hejêkirin nîne. Li vê rê nikme hejêkirin nînin. Li ca ez ê hatîm hejêkirinê belav dikem li nîveka xwe de. Li vê rê li nikme kes heş kesê naket mixabin. Ne hunermend heş hunermendî diket, ne nivîser heş nivîserî diket, ne wênegir heş wênegirî diket. Kes heş kes ê ku du naken. Mixabin vê gavê em min gelek carayê gotî wextê bernamê te bernamekê serkeftî bî. Yekê wekî min dê şanaziyê bi te bed, dê serê xwe bi te bilind ke, dê bêjît kurekî yê bajêrê min yê serkeftî ye û pêtivî em pitir harîkariya wî bikin, li vêrê berovajî ye, dê hewl dan ku ew bername nemînît. Wisa ye, mixabin. Li ser hesaba kê? Li ser hesaba vî bajêrê. Lê ez dibêjim wê dijminatiya nivîsera biket, hunermenda biket, rewşenbîra biket, ew ne dijminatiya şexsê we diket, ew ê dijminatiya vî welatî diket. Pêtivî ye welatê me. Nivîserê me eve tarîxa vî bajêrî ne, welatî ne. Wê. Seyda em dê bizivirin behsê şi'rê bikin dîsa. Bes te behsê yanî te şi'rê strankî jî nivîsiye? Min min şi'rê strankî min dinivîsîn, bîra min tê di sala 86ê Eyaz Zaxûlî Xwedê jê razî bît, tatenik me li Bexda rojekê gote min bedel te çi şi'rê strankî nînin? Gote berê wela min heye. Min êk davê gote min heftiya bêt Ez dê ser şûl kem û dê kem ez tira we. Min gote wellahî gelek baş e û ser şûl kirayê dî. Min rojekê dît gote min bedel ez sibahî dê çime stûdyoy di tescîl kem. Roja dî goye xwe dema radyonê emrê Xwedê kirî Eyazî û ew stran negot. Piştî hinkî piştî sê sala li ber dergehê zankoya Mîsil min Semîr Sedîq dît. Semîr Sadîq got em bedel te dê şereka strankî de min min got bila dê deme te min şerek daye got min ev şeve dê seşûl kem û sibahî dê em êko du bînîn beramberî zankoya dergehê zankoya Mîsil çîn kafeteryekî rîn nexwarê û dê got ez bûtine min gotî nayê dê bi şevekê serşûl key gotî belê min gotî baş e sibahî saet şeş nayê dê êko du bînîn êvarî roja dî saet şeşê êvarî Ez çime wêrê hevalekî wî yê li wêrê min gotî kanê Semîr gotî bi xwedê li xestê nivistiye. Gotî xêr e gotî min got bi xwedê ev e mesela şerê tesîra lê kirî. Ez çûme xestê sera wî bi demil mîsil min dergehê xestê ya ku vekirî Semîr gotî bextê te û xwedê şera te li bin balîfkê here bibe berî ez bimirim. Vêca ve jî xirço par Şerek min nivîsî bû Sedihokê. Bi rastî ku ew şera Sedihokê min nivîsî û destpêka koronayê bû û gelek gelek belava bû bû zimanê erebî min belav kir. Hate li televizyona Zagros Doktor Felah El Fadlî xand nexmeka hinda awazekê hindê yê xemgîn gelek belava bû li Dihok. Mehfûz Akreyî stranbêje û awazjene li wê re hena vê çi ye li Holenda li Holenda. Got em bedel ev şerek gelek kete dilê min ez dê keme stran. Min got da bi te bêjim xweş nû ke ez bo te dibêjim. Sibahê emelek li te bêt nebêje bedel rabû sebeb ew e. Çimkî çi yê şera min bikete stran bar bike ew dê mirît an dê yê Feqîrî stran got. Gelek gelek keyfa wî hat û stran gelek belav bû, televizyona de derket û gelek li malperêt înternetê derket û nûke şereka diya min bi ser Şêfşawn ya gotî, van roja îhtîmal e Mehfûz Akreyî biçîte bajêrê Şêfşawn çimkî daxwaza wî ya kirî û ew şeir bo zanîn Sera wê şi'rê mezintirîn xelatê dewletê da min welatê Mexrib û wê şi'r ew şi'ra min nûke ew strana ewî gotî Mehfûz Akreyî wa rojê dî perwerdê rêveberiya perwerdê il welatê Mexrib il bajarê Şefşawn telefona wî kirin gotê em dê vê şi'rê nîşa talibê dixwe deyn keyne wê stranê dê bo taliba ewî dî kemîca keyfa Seydayê Mehfûz gelek geleka hatî pê. Seyda yanî me behsê te behsê xelata kir. Te çi bara tu can karî bo me behsê ke ka te çend xelat wergirtinî yan jî te çi xelat wergirtine di jiyana xwe ya edebî de? Tu dizanî Seyda çi cara xelat nivîsera mezin nakin. Nivîser ew xwe xelata mezin diket, mileta mezin diket, welata mezin diket, bajêr bajêra mezin diket. Wextê êk tête xelatkirin ew xelat bi qîmet dikevît. Ne ew mirov bi qîmet dikevît. Ez wisa seh dikeme xelata. Bes baştirîn xelat di jiyana min de wextê Festîvala Duhokê, festîvalek bo festîvala rêzlênanê bo min hate danan li Zankoya Duhokê sala 2010 û milet pê rabibû. Û piştî wê festîvalê çi festîvalê dî nehatine danan. Çawa milet pê rabû Seyda? Milet pê rabû Seydayê Doktor Ismet Xabûr ewî gotî boçî bede revo li dinyayê tête xelatkirin û hind rêz lê tête girtin û hind xizmeta me hemiya kirî û hozanêt me hemiyayê wergêrayn û boçî em qîmeta wî nizanîn. Di Facebookê de Ev tişt diaxift û vêca dinyayeka xelkî gotê em dê em hemî dê bîne pişikdar. Vêca ew bû piştî hingî Îsam Hecî Tahir dîza wek dîzayne, piştî hingî digel wî Îbrahîm Dirgejnîkî, Ehmed Bendî, Mihemed Elî Etrûşî, Rehmet Îsmaîl Tahir Cangîr, Hozanvan Şeban Silêman, Doktor Mihemed Elî Yasîn, Reqîb, mecmûek bûn gotî em dê bi vê festîvalê rabîn. Lê piştî hingî Doktor Hemîd Bavî gotî bo çi hing dê pê rabin, em nînerê Tingoyî ne, nînerê Tingoyî ne li Perlemanê Iraqê. Nînerê Twey ne. Gotî em dê bi vê festîvalê rabîn ji layê diravî ve. Ew pê rabûn endamê perlemanî. Ewan dirav da lê mixabin bes du endamêt perlemanî bûne dij eve du sala 2010 ê bûne dij nediviyan ew festîval biçît û pişikdarî jî nekir xwe bi diravî û ev her du endamêt perlemanî jî hozanvan bûn. Îca min gote te ne hozanvanî hozan divê hozanvan divê ne nivîserî nivîser divê di vî bajêrî kesê ê ku du nevêt mixabin ew festîval êkemîn festîval bû bo min û ji bilî hindê Ku berê hingî jî ewî dî li Kazaxistanê hatibû me xelatkirin, Zankoya Kazaxistanê hatibû me xelatkirin. Bes baş û li welatê Nemsa gelek cara hatîme xelatkirin û pertûk ser min hatîne nivîsîn Bedel Rev û Bazek ji Kurdistanê. Wê hel li Mexrib hatîme xelatkirin gelek cara û xelatê hawlatbûnê ye daye min, hawlatbûna şerefî ku tarîxa wî bajêrî de bes du kesê dihatîne xelatkirin. Bi ciha ku nivîsîn jî dinivîsîn îştî bi zimanê erebî Şefşaun tukerrîmu rehale kurdî. Bi cenavê kurd yê bi dîve û nûke xwe heta biryara waya dayî em hejmarekîn yê nivîsera navê min bi tinê biyaniye ku navê me bi danne secada. Navê me bi danne sercada. Belê. Li welatê Mexrib. Belê. Seyda yanî dûr ji meselê xelata û cewaiza te çi zehmetî dîtin di vê rêpîvanê de? Mebesta te di geriyana de. Geriyana de û. Û di jiyanê de. Jiyanê de û çûn û hatina xwe de û yanî. Tu dizanî gelek hizir dikin ev ê li vê rê dijîn, ne bes li Kurdistanê yan Iraqê xwe heta Rojhilata Navîn ku ev ê li Ewropa dijîn hema li ser pareyê tinibin û jiyana wa hema fûl e wekî dibêjin. Nizanin gelek cara îhtîmal e mirov li cada nivist bît, mirov li şiqe nebît, mirov ewî dî nebît. Bes di geriyana de gelek serboriyê bi serê min hatin, gelek gelek jî serboriyê bi serê min hatin. Li cih hema bes ew serboriyêt min, ew çiyên rojekê ez swa bikeme pertûkek. Wê gavê nimûnek carekê min got bi cemaetê û di semînarekê de li welatê Mexrib min got, min gotê xwe heta dizîkerêt Mexribî ne wek dizîkerêt cîhanê ne. Tu cara tûşî dizîkera bûyî Seyda? Dizîkera ser belê. Belê li welatê Mexrib ez tûşî bûm. Ez û hevalê xwe em derketibûyn ji welatê Nemsa bi tombêleka geleka kevin wekî ev refê têne çine Buhêtî, çine Hey Şirta van erda çin. Me berî em gehîne başûrî Mexrib li wêrê daristanekê bûyn em. Me seyara xwe li wêrê danay, ew dê seyarê de nivît, ez dê di xîveta xwe venivim ji derve. Me bi xwe agirekê çêkirî, dê çayekê çêkirîn, min dît pênc-şeşek hatin û ser û çavê te we diveşartîne, dersokê didanîne serê xwe û kêrkê di destê te we de, gotî bi erebî gotî ka para bînin, para bînin. Ez jî rabûme ve, wekî ew ku rabûme ve, me got hera çûye de hema piçekê Xwe zîrek yeyn. Min got ên şerm nakin bêjine mêvana zimanê erebî ka para para simeta xwe têk den. Gote min tu erebî? Min gote ne. Min gote ez xelkê Iraqê me. Ez kurd im. Êk ser dersokê di xwe serê xwe kirin û hatine ser û stiyet min û ez maçî kirim û gotî em gelek hez ji xelkê Iraqê dikeyn û xweş mirov in û ew êdî gotî em ruxsetê em digel we birîn nexarê çayekê vexwîn. Min gote kerem kin wila ew ê Ew ê Nemsawî, hevalê min yê Nemsawî mirtah bû piçekê, bêhna wî hat. Me bi wa ça çêkirin, çar kes bi çar bûn, pênc bûn bîra min ez bizabit. Dîmayeke ku rabûyn, destê xwe kirine di berîka xwe de gotî ez dibêjim hûn mihtacî para ne ew tiştan em dê para deyne hingo. Vica ew ê hatîn me bidizin, dîmayeke divîyan para bidene me. Vica ne bes ev tişt e, gelek tiştê te heyîn eger tu yê zîrek nebî xwe jê bi derixînî gelek Asteng û nexweşî dê kevne di rêka te de. Seyda Heko cenabê we çine dervayê welat. Hûn çi pertoka diyal xwe dibe? Ez ew pertokêt min bi xwe ew ê di min belav kirîn li ser edebê kurdî ez gel xwe dibem. Vêca ew jî dê mînît li ser çenta min kanêştî ka çend wextê ez teyarê çim dê çend kîloya gel xwe bem, ji wan kîloya çend cilkê di xwe dê gel xwe bem, pertoka dê gel xwe bem. Vêca digehî te hindê hinde ceraştî ev pertoka ewa henê eva kanê aha ev pertoke. Ev pertoke cara dîmayekî eka çûyî me mexrib ev pertoke 400 gram e. Çar teqrîben Wezna wê 400 gram. 400 gram e belê. Vêca min çi ez wextê digeriyê Ez va panterona dikeme ber xwe, ev panteronê dibêjinê karko, ev ê di seferê berîkiyê tu hat mezin in û ez êlekiyekî jî dikeme ber xwe û ser êlekî ez qemseleyê jî dikeme ber xwe. Du pertûk min kirine di vêrê de, tu pertûk min kirine di vêrê de. Dê mînît piştî hingî dê elek mînît, ew elekê eskerî. Du pertûk ji derve, du pertûk ji nav de, du pertûk ji derve, du pertûk ji nav de. Nabêjine te ev çi ye? Ne, heqê wan nîne. Heqê wan nîne. Çimkî bes ew dê sehkene çantayê. Dê mînît qemsele. Du pertûk vêrê, du pertûk vêrê. Bûne çend? Eve bûne he çar bi çar bi çar bi çar bi çar bi heşt eve bûne 12, 12 bûne 16, 16 eve bûne heşt kîlo, deh kîlo heqê te bes çanta te bi tenê heşt kîlo, deh kîlo. Wisa pertûka jî gel xwe dibim wextê Vica li wêrê jî bara pitir ez deme. Wextê ahengê îmzakirina pertûka, min divêt ez vê babetî bêjim, mixabin li vêrê nikmel dihokê de ku dibîte ahenga îmzakirina pertûka bi belaş didene xelkî. Qîmetê pertûkê di xwe bêseng dikin, bêqîmet dikin. Nîne pertûkê bi belaş. Pêş çavê min serokê dewleta Nemsa yê li pertûkxanê rêniştiye, xelkî çî di pertûkê di xwe dikirît, Û ew ê îmza diket da kulturê pertûkê ne ê teşkandin. Vê gavê tu em dibêjin tu nivîser î, tu nivîser î, tu hevalê min î. Ez dê harîkariya te kem, ez nayêm pertûka ji xwe ji nik te bibem. Ez dê deh pertûka dê ji te kirim weke heval. Bila serekê, nerxekê erzan. Wextê çime malekê, şîna elaqeka xiyara bû bem, gundora bû bem, şimtiya bû bem, dibû pertûkekê bem, dibêjim ev hevalekê min yê derê xistî ev pertûke, ez hez dikim hing ji pertûkê bixînin. Her malekê min a dîtî, her maleka ez a çûyî mêlê refeka pertûka ye hey. Bo çî li malê me hema Yanî kulturê xwendinê li dev xwe heye Seyda ma ne? Kultur, li hemî erda min ê dîtî ev tişte. Mixabin li me ev tişte dibînî di semînara den Dê were pertokê ji xwe bibe, were boçî dê ji xwe di. Tu rezîl diket pertoka xwe, însan rezîl diket. Bi rastî ez xwe min nevêt pertoka min rezîl bît. Ez li vêrê wextê semînara dem ez pertokê di xwe difiroşim. Çi pêwendî pê nîne ez mihtacî pareyê bim, mihtacî paye ev mafê min e. Belê Seyda pertok bi giştî li efo. Yanî tu li Duhokê li çi astî dibînî? Bi xwedê pa nizanim ev e 20 sal e hinde pertokê min ê li pertokxana heta nûke telefona min nekiriye gotiye were ka di hesaba xwe digel ê ku du bikeyn. Nayêne firotin. Ne, ne mesela nayêne firotin. Hinde pertûkê xilas jî bûyn. Bes pertûkxanê te me ez nizanim tiştekî ecêb e, ecîb û xerîb e li vêrê, di di vê dihokê de. E. Belê. Seyda kî pertûka bo te çap dike? Yan jî kê çap Bara pitir ji pertûkê min ez bi xwe pertûkê xwe naçap kem, rastî ez bi te bêjim ez naçap kem îhtîmal e êk bî, du bî, sê bî min çap kiribin bes yê dî. Gelek pertûkêt min wekî vê pertûkê wekî vê pertûkê dewleta Nemsaya çap kirî ne bes ev e pênc şeş pertûkêt min dewleta Nemsa her pertûkeka ev li Sûriyê hatine çapkirin Darüzzeman her pertûkeka min il ser edebê Nemsawî bît dewleta Nemsa diravekê baş didet û dibêjte min hera çap ke bes êk dane ji pertûkê em hez dikeyn de pertûkxana niştîmanî bû arşîfî. Ew tenê belaş e. Ew belaş e. Yê dî yê dî jî ji min dikirin û parê min jî didene min. Heq ne bes heqê teb'a pertûkê, heqê wasiyanê jî didene min. Ha? Heqê mandîbûnê. Heqê mandîbûnê, wasiyana min didene min. Pertûkê min li gelek erdê dî ji wa henê xanimekê ya çap kirî. Gelek dezgehê li Bexdayê çap kirîn, dezgeha Serdem li Silêmaniyê ya çap kirî, dezgeha Rewşenbîrî li Bexda çap kirî, dezgeha Wezareta Rewşenbîriyê ya çap kirî. Pertokê min ew çap dikin. Xwedî bi rastî ez bi te bêjim tiştekî gelekî nexweş e bo nivîserî wextê ew xwe pertokê xwe çap ket. Heqa dezgehê me yê Rewşenbîrî ew bine piştevan bo pertokê. Çunkî gelek cara min behsî pertûka ya kirî xwe heta bo pertûkê di biçîka. Em cîlek bûyn me wî wextî govar û rojname û pertûkê di biçîka dixandin. Cîlên û ke yê biçîka hema bes bi telefona ve û bi iPada ve yê mijîle. Wextê mezin bin ev biçîke eva çi bîr hatinê di biçîkatiyê nînin. Belê. Seyda tu bara bi tir yanî li Duhokê tu demê xwe li kîrê diborênî textê tu têya Duhokê? Demê demê tême Duhokê min sê hevalê diheyn. Ez bara pitir gel wa diborînim û ew her sê heval jî dîrê rewşenbîriyê nivîsînê û hunerî ne lê rewşenbîr in bê sinûr. Bê sinûr rewşenbîr in û danûstandin ma beyna me ya hey û gelek cara wextê ez ê betal Çeyxaneka hey li Duhoka kevin, beramberî mezarî nizad bijinê çeyxana teyar ya teyar ya nisirya, wextê xwe ez li wêrê diborînim. Tirîn me xarê li wêrê seh dike me xelkî, çawa tên, çawa çin, çawa hizira xwe diken, çawa serê xwe dixurînin. Ez hez heş hindê dikem çinkî xwe berî nokeya ku me gotî edeb rihlat wesf şuûb e, sal û xetkirina miletan, çawa ev milete çi diket, çi hizirê diket. Li nik me vê gavê çi yê tu digel pirîniya xarê? Bes gazin dat ket. Hişta min nedî an dê behsî mirinê ket û wesiyetê di xwe ket. Hişta min nedîtiye êk Kî behsa jiyanê kirî? Ne ez bû di behsî jiyanê kem û xweşiyê kem em çi tiştê dî nîne xêrî jiyanê. Belê. Seyda boçî yanî texa genca heşte dikin? Her çende ev e 31 Çinkî dilê min ê genc e û ez pitir wa digehim û çinkî ez piştevanê wa me. Vê gavê ez bînim. Bêjerek, nivîserek cihêl, yê genc, ez êkser dê pêwendiyê pê kem, piştevaniya wî kem û her tiştê pêdivî bît wek rawêjgarî, wek harîkariya wî bikem hizrekiyê, ez ê hazir im, ez amade me. Bes rojekê cihêlekî bo min nivîsî gotî Seyda ez dê bernamekê televizyonî dê pêşkêş kem bo qenatekê, vêca ez hez dikem amadekirin ji te bît. Min gotî ser çavê dixwe bes hing dê çendê den bo amadekirinê, gotî ne Seyda bi xêra miriyê dixwe bo me amade ke. Seyda domahîk pirsyara min ji cenabê te her çende me tu westandî jî. Wek dibêjin te li ber e, te çi noke li ber destê te, te çi meşariye hene, te çi proje hene li ber destê te, meşariye te wekî paşeroj. Bawer ke projêt min yê digeriyanê vê gavê noke mejiyê min de wextê ez zivirime Nemsan di wextekê nêzîk de min divêt biçime Sûdan an biçime Mexrib. Bes ya Sûdan gelek nêzîktir e bo min. Min divêt ez piçekê hinde Ez heş muxamerata dikem. A. Gelek tiştî dibêjin wela 40 saliyê 50 saliyê diborin vica hez jiyanê jî nakin ez ê bûyme 61 sal bes ez hez dikem hêşta ez nejiyayî me. Temen dirêj bit Seyda. E. Ez hez dikem çime hinde rêkê teynin Nîpal, il Hindêl, Pakistan ne Pakistan piçekê ne ya xweş e dibêjinê rêka mirinê ew seyare wextê çin û ew ê dî ne û xelkê li pişta ez hez dikem va tiştê tosa ez bijîm jiyanê bijîm. Belê. Mamosta zor zor spas ku te em mala xwe mêvan kirî, spas ku te em yanî te em qebûl kirîn. Spas spas. Mala me hera vekiriye her demê hîn bên ser çava. Bînerên hêja bi vî awayî em hatin dûmayîka vê xelekê heta em û hîn û carek dîtir bimînin jêr çavdêriya xwe de.